Tîşka rojê ji bo jiyanê gelek giring e, lê vekolîneka nû nîşan dide ku ev dibe egera jiyaneka dirêjtir bo jinên bi nexweşiya şêrpenca memkî. Tîşka rojê digel çend xwarinên din çavkaniyek baş e bo vîtamîn D. Li gor lêkolîneka nû ji aliyê Roswell Park Cancer Institute, nexweşên şêrpenca memkî yên asta bilind ya vîtamîn D di xwîna wan de hey, pitir şansa başbûnê heye. Wan ne tenê kêmtir penceşêra tunda memikan heye, belê wan her wiha kêmtir pêketina bi nexweşiya penceşêra memikan heye û metirsiya mirinê kêmtir e. Yao dibêje bi alîkariya vîtamîn D asta mirinê û dubare derketina şêrpencê 30 ji sedê kêmtir dibe, bêyî ku ne giring e çi cûre şêrpence hebe. Vica mirov çawa vîtamîn D werdigire? Her rojê 15 deqan bimîne ber tîşka rojê yan jî xwarinên wek hêk, penîr û masiyên birûn û hebikên vîtamîn D bixwin.